Û bi taybetî Êzidiya ser ew tiştê bi serê wan hatî bi rastî berî salekê tiştekî gelekî mezin bû, karesatek bû. Qet wisa nebûye li vê esrî li van salêt exîrî van sedsalêt exîrî karesatek bi serê xelkekî hate kirin wek serê Êzidiya. Êzidî ser dû tişta hatine kuştin carekê ser neteweya xwe û carekê ser dînê xwe û bi taybetî ser dînê Êzidiya hatine kuştin û DAIŞ hat pelamera Êzidiya kir li Şingalê û zelamê wan kuştin, zarokê wan revandin, jinê wan revandin. Ev karesateka geleka mezin bû û hemî derbeder bûn. Noka em dibêhnin ke 95% ji xelkê Şingalê derbeder in yan li kampê li Kurdistanê ne li Duhok û Zaxo û cihê dî li Kurdistanê yan hendekî ji derve ne derkevtîne bo Tirkiye û bo Sûriye yan bo Ewropa. Belê. Viyan Xan di dema duh de Serokê Herêmê jî gotarek derbarê wê yekê nîşan da ku got sedemên rizgarnekirina Şingalê peywendî bi cihê cografyayê ve ye û hindek alî jî di wê bawerê de ne ku hevrikên siyasî yên aliyên li Şingalê hene rêgirin ji azadkirina Şingalê û kontrolkirina wê. Sedemê kontrolnekirina Şingalê ji bo demê salekê çi ye û kê bi berpirsyar dizanî tu? DAIŞ wextê hicûmî ser Şingalê kir bi rastî heke em mulahaza bikin çekek û quweteka geleka mezin. Ew çek û quwet ne yê dewletekê ne ê du sê dewletan e. Heke em binêrin pêşberî ew xelkê me li ser çayê Şingalê yan pêşmerge gelek ferq heye. Ev e yek ya di duê coğrafiya Şingalê fiilen ke dûr e. Ji Kurdistan mesafeka gelek e li nêva Kurdistan û Şingal ew ne li bin kontrola Kurdistanê ye. Ew jî îşkaleka geleka mezin çêkiriye. Ya sisiyê wextê em Şingalê rizgar kin lazim e bi hêzêt fîdayêt ser çiyayê Şingalê û bi hêzêt pêşmergeyêt qareman we lazim e hêzêt dijî musaeda me bikin. Çunke Şingal noke nuqteka stratîciya geleka muhim e bo DAIŞ. Şingal cihê çûn û hatina wa îmdadata DAIŞ bo muhafazatê dî. Heke Şingal hate kontrolkirin ev tişte dê ser DAIŞê û ew ê wan qeta ke. Ji ber hendê gelekî giring e nû ke vê merhelê em vî tiştî bikin ke gelekî giring e em Şingalê rizgar kin. Bes heke me Şingal rizgar kir piştî ev hemî xaniyê wan û erdê wan ke hemî rûxandin, ke 80% ji xanê xaniyê gundê Şingalê hatine rûxandkirin û tiştê wan birin û dizîn. Em ê çawa vegerihin? Lazim e hikûmeta Iraqê û teban bi yarmetiya hikûmeta Herêma Kurdistanê xedemata bo wan tewfîr kin. Lazim e tiştekî bo wan xelkî bikin heta em bikarin vegerin. Heta em ne ser erdê xwe bin, em nikarin muhafazê li ser Şingalê bikin. Heta ev hemî xelkê penaber e li vê derê, em nikarin muhafaza ser Şingalê bikin. Vegerandina me bo Şingal, rizgarkirina Şingal û vegerandina me ev e meztirîn tehediya dijê DAIŞê îrhabî. Belê, Serokê Parlamentoya Kurdistanê dibêje, Ew kesên ku kemtirxem bûne divêt bihêne sadan û bêne dadgehî kirin ku di dema ketina kontrolkirina ketina Şingalê û destbiserdagirtina wê ji bal DAIŞ ve. Dîtina te derbarê wê yekê? Belê rast e. Ez jî li gel hendê me û Serokê Hikûmetê Kurdistanê jî îşaret pê da ke ew xelkê kemxor bûn ser tiştê bi ser Şingalê hatî. Ne bes Şingal, bi rastî ez ji vê derê dawa dikim ne bes ew ê ser bi Şingalê welew karîsata Şingal ne wek çi karîsatek e bes ew ê kemxor bûn ser Celewla û Xaneqîn û Mexmûr û Şingal hemî bêne sizakirin. Lazim e berpirs hebê ka carê tehqîq bi wan re bêye kirin ka carê çima Şingal berdan, çawa ev tişte çêbû. Wezîrê Pêşmerge dest pê bike ke ev pêşmergê ser çiyayê Şingalê, ev pêşmergê Şingalê bûn, li Îmreta wî bûn. Ji wezîrê Pêşmerge lazim e bêye sualkirin ka carê pêşmergê te çawa. Şingalê berdan heta mesûlê dî jî. Ev e gelekî Ere girîng tu e wezîrê nûke ev pêşmerge tişta me divê ji hikûmeta wezîrê Herêma pêşmerge bibe Kurdistanê pirsyar ke dizanî Viyan bêne Xan. ke bêne Çunke pêşmerge, çunke pêşmerge wextê li cihekê bin, li bin siyaseta wizareta pêşmerge ye. Ne pêşmerge bi xwe hosa çûne. Ev e gelekî girîng e. Wezîrê pêşmerge were ka carê kî mesûl bû li wê derê hemiya bên sual ji wan bête kirin û tehqîq bête kirin, tehqîqekî adil û ew şexsê ke Şingal berda weke hosa bi serê xelkê Şingalê bû bête sizakirin. Wate bi dîtina te li şin ketina Şingalê kemtirxemî hebûe, ew kesên ku li wir bûne an ku fermandeyên ku parêzgarî li Şingalê kirî kemtirxem bûne û Şingal bi cih hêlaye? Bi tekîd tiştekî welew heke em bên bibêhnin li şerê Şingalê wextê DAIŞ hat ew sîlahê ke hikûmeta Bexdayê ke ceyşê Iraqî hêla li Mûsil û Tilafer DAIŞ hemî seytara ser kir. Zaîden ew sîlahê li ba DAIŞ hebû li hendek duwelêt îqlîmî bo wan tê. Ew sîlah gelek sîlahekî mezin bû. Wextê hatin hicûmî ser Şingal kirin bi tekîdî ne wek ew sîlahê li nik pêşmerge hebû yan ne wek tehzîratê ew bo rakirîn. Û wextê muwazene nabê beynê du ceyş teb'en dê îşkanek ête kirin. Bes lazim e em bizanibin kî mesûl bû ser wî mewzûî û ew û Serok Barzanî ji gelek cara û duh jî li xîtaba xwe gotiye em qebûl nakin ev tişte bi ser Şingalê hatiye kirin û ew şexsê ke Wisa bi Şingalê kir lazim e bê muhasebekirin. Baş e ew lijneya ku Serokê Herêmê pêk anî ji bo lêkolînkirin li ketina Şingalê wer wisa karên wê çawa birêve diçin heta çend hûn weke ji wê lijnê û karên wê û edayên wê razî ne? Ewelen ew lijne kar dike, lijneke mîhenî ye ser vî tiştî, welew bi dîtina min hende xelkê dî jî hene lazim e id berpirs bin ka carê çawa ev tişte rû da, ka carê çima pêşmerge, ez nabêjim pêşmerge seheb bûn, pêşmerge şer baş şer nekirin. Çunke lazim e wextê em vî tiştî bêjin rexeka dî jî em çavê xwe li ewê kin ke çawa li du sê gundêt me şer hebû heta heta sibehiya sêy mehê sêy ab şer hebû û piştî hingî wextê silahê wan nema teb'en bi harîkariya xelkê Şingalê jî û xelkê wan gunda piştî hingî nikarîbûn ziyatir muqaweme bikin. Ev e yek. Ya di duê, wextê em behsa pêşmerge dikin û behsa terxemî dikin, lazim e rexeka dî jî wisa lê binêrin kenoke kî li ser çayê Şingalê ye, xelkê Şingalê û ew pêşmergêt Kurdistan. Kenoke li wê derê şer dikin. Çend şehîd ji wan çûyne, çend birîndarêt wan heyne. Çawa hemî ewa xwe dikin heta çayê rizgarê biparêzin û rizgar bikin. Lazim e li her du wexta Em her du sureta li ber çavê xwe deynin. Belê Viyan Xan rolê YPK û gerîlayên HPK'ê li Şingalê çawa dinirxînî? Belê bîdayetê bîdayetê û ev tişte çê nabe em înkar ken. Wextê ev tiştê bi serê Şingalê hatî. Çunke cografiyen ew Nêzîktir in bo çayê Şingalê karîn gelek harîkariya xelkê Şingalê bikin. Heke em mulaheza bikin eve nuqteke geleka giring e ke pêşmerge û xelkê Kurdistanê li hemî devera yek in. Wextê Kobanî wisa bi serê wan hat pêşmergeyê me yê di vê derê di Kurdistanê çûn harîkar harîkar bûn. Harîkariya li nêv xelkê Kurdistanê li her çar parçe ji Şingalê dest pê kir. Wextê ew hatin bi hana me, wextê Kobanî û Salê hat, pêşmergeyê me jî çûn bi hana wan. Eve eve delaleteke Kurdayetî û û netewî gelek tiştekî giring gel nik me. Kawate Viyan Xan bi dîtina te ew hêzên ku li wir hene hêza pêşmerge yên şervan in û bi alîkariya wan hêzên êzidiya jî ku hindek niha hêzên wan hene hemû bi hev re erkê wan e ku Şingalê rizgar bikin. Be tekîdî erkê wan e bes lazim e li eynen wext jî tehalufê duwelî harîkar bê çunke ew sîlahê ke li nikme heyne li nêş li gel pêşmerge heyne li gel quwatê Şingalê heyne ew ne û sîlaha em bikaribin seytere ser Vî ev memerrê heyewî ew ê ê DAIŞ çunke em hemî zanin hemî îmdadatê DAIŞ bo Selahedîn û Mûsil û Enbar vê rêyê têtin. Fe lazim e tehalufê duwelî ev e erkekî ser wan e jî çunke şerê DAIŞ em li ser erdê xwe dikin ev ji bedala hemî dinya DAIŞ ev rol vê derê sibe dê ji te hicûmî ser dewletê dî jî dike. Lazim e dewletê dî Wacib e ser wan bên harîkariya me bikin yan sîlaha bo me bihênêrin yan harîkar bin ke bên em bikaribin DAIŞ ji erdê xwe derînin. Belê Viyan Xan di heman dem de dixwazim du pirsên min mane ez bikim êk ji wa salek derbas dibe heta niha Şingal nehatiye kontrolkirin kî berpirsyar e? Ewelen ez karim bêjime te ew ê berpirsyar heta nûke ew mecmûa tehaluf duwelî ewa ke hêlan tiştekî wisa serfî erdî çê bibê. Xîlafatê siyasî ke li nêva Iraqê û hendek duwelêt îqlîmî ke hosa lê kir ke DAIŞ bête jorê wa Gelek bi daxewa em dibêjin gelek xelkê ê Iraqê ke hêlan ke mecalekî hêlan bo DAIŞ derbas bibê û hicûmê ser Kurda û ser Êzidiya bike eve jî eve xelelekî gelekî mezin e. Ew tiştê hêla heta niha Viyan Xan ev bersiva Viyan Xan ew Ew bersiva pirsa min hebû min got kî sebebe ku nehat dubare nehatiye kontrolkirin yanî ne şiyane heta niha kontrol bikin kî berpirs e? Ez zanim, ez zanim, ez zanim, ez zanim, ez ê ez ê êm, ez ê bo te şerh kem. Het ev hemî melûmata, ev hemî tişta wisa lê kir ke Şingal hicûm ser Şingalê bête kirin û Şingal biben. Heta niha çima nehatiye rizgarkirin min gote te Tewazun nîne li nêva sîlahê li nik me û li nik pêşmerge û sîlahê DAIŞ ev e yek. Tehaluf Duwelî heta nûke bi cidî ser vî tiştî şixul nekiriye ne sîlahê bo me hênartiye û ne û bi xwe jî qesfa mewaqi'ê DAIŞ dike. Hikûmeta Bexdayê jî geleka kemxem bû bo vî tiştî heke min dibê heke yanî em mulaheza bikin ke Gelek îhtîmamê bi Enbarê dike, bi Selaheddînê bike, dike xwe hazir dike bo hicûma Mûsilê, bes heta nûke çi ewek nîne ser ka carê em ê çawa Şingalê rizgar bikin. We min gote te Şingal nuqteka geleka stratîcî ye heke em bigirin, em wî wextî karin ke Belê Viyan Xan hîç berpirsyariyetek dikevîte ser milê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Pêşmerge û quwatê Êzidî li wê derê muqawema DAIŞ dikin çunke DAIŞ gelekî baş zanin heke Şingal hate kontrolkirin heyata wan namînê li Iraq. Min got hikûmeta Herêma Kurdistanê bi berpirsiyar naz nizanî di vê yekê de ew jî weke ewên te yê din te amaje pê min day. Viyan Xan eger guhdariya dengê min bikey. Sa diyare dengê min nayê Spas ji bo tevlîbûna te Viyan Dexîl endama parlamentoyê.